baş hevano, ez ê îro ji we re çîroka Xezal û Qertelê bixwînim. Xezalî nem go neçe, delalî nem go neçe, nem go neçe, neçe neçe avê. Xezalî nem go neçe, delalî. Di ser çiyayê Sîpanê xezalek û qertelek çîrantiya hev dikirin. Her duyan ji hevdu hez dikirin, bi roj diçûn zikê xwe têr dikirin û êvarê dihatin mala xwe. Êvarê li hev rûdiniştin, li halê hev dipirsîn û hewa xweş bûye, heta ber destê sibê şev buhêrk li dar dixistin. Xezala Çavreş serê sibê zû ji çiyê ber jêr dadiket. Li ber warên çiya di nav daristanê de digeriya. Li ser kaniyan ava sar vedixwar. Guhanê xwe tijî şîr dikir û êvarê vedigeriya. Nav karxezalên xwe bi şîrê xwe zikê çêlikên xwe têr dikir. Paşê diçû şêwra kertelê û sohbeta derdorê dikirin. Qertel jî hinî masiyan bûbû. Serê sibê zû berê xwe dida Gola Wanê. Pêşiyê ji ezmanan bilind ve li wê gola xweşik temaşe dikir. Kêf û xweşiya azadiyê li nêzî ewran tam dikir. Paşê dadiket li ser keviyên gola digeriya û bi masiyan xwe têr dikir. Ji bo çêlikên xwe jî hinek tiştan diavêt xebxeboka xwe û vedigeriya hêlîna xwe. Rojeke biharê bû. Hewa gelek xweş bû. Ji her alî bêhna gul û kulîlkan dihat. Xezala Çavreş sibehê zû rabû. Hêdî hêdî ji çiyê berşêr daket. Îro kelecan û kêfxweşiyek li ser wê hebû. Dixwest hinek ji çiyê bi dûr bikeve û here cihê nû bibîne. Berê xwe da rojava û ber bi deşta Mûşê ve bi giranî meşiya. Bi hatina biharê ve qertel jî di nav heman kelecan de bû. Dixwest îro cihê xwe her roj biguherîne. Got bila îro gola Wanê bimîne, hinek beriya min bike. Ez ê îro berê xwe bidim rojava, bêyî ki haya wan ji hevdu hebe. Her duyan jî berê xwe dabûn rojava. Piştî ku qirtel hinek fêriya, li jêr di nav daran de xezala çavreş dît. Xwe bi xwe got, Ez ê îro ji dûr ve hevala xwe bişopînim. Ka gelo ew ê bi ku de here? Teqez cihên gelek xweş dizane. Li her alî kulîlkên lîlozeyan hebûn. Xweza bi rengên sor xemilandibûn. Kêfa Xezala Çavreş gelek ji van kulîlkan re hatibû, xwe li kulîlkan girtibû û heta deşta Mûşê çûbû. Xwe di nav reng û bêhna xwezayê de gelek bextewar hîs dikir. Qirtel jî ji jor ve heta deşta Mûşê hatibû. Ji hêlek ve bi çavên xwe yên tûj lîlozeyên sor temaşe dikir. Ji hêlek ve jî di nav deviyan de li nêçîrekê digeriya lê di vê roja xweş de ew ê rastî bûyereke nexweş bihata nêçîrvanekî ji dûr ve xezal dîtibû. Bi dû wê ketibû, tifinga xwe tije fîşek kiribû û her ku diçû nêzîkî xezalê dibû. Niha xwe dabû paş dehlekî mezin û li benda hatina xezalê bû. Qertela çavtû ji jor de nêçîrvan dît, fam kir ku ew ê xezala çavreş bikuje. Ji jor de heta ku jê hat, qîjiya got, Xezala çavreş baldar be, dafik heye, dafik heye, ew ê te bikuje. Xezala çavreş dengê qertelê çîrana xwe nas kiribû. Di cî de sekinî, lê dereng mabû. Nêçîrvan tifinga xwe dabû ber singa xwe û nîşana xezalê girtibû. Qirtelê fam kiribû ku xezal nikare xwe xilas bike. Nêçîrvan ji xwe re kir armanc û wek brûskê bi berjêr ve daket. Nêçîrvanî jî qirtel dîtibû, rasterast berê tifingê da ser qirtelê. Xezal çavreş xelas bûbû, bi bazdan ji wê derê bi dûr ket. Qirtelê bi balmeyeke tifingê birîndar bûbû, lê birîna wê ne ya mirinê bû. Bi lez ji wê derê bi dûr ket, lê ji bo bigihêjê hêlîna xwe taqet tê de nemabû. Çû li ser darekê rûnişt. Xezala çavreş çû gihîşt qirtelê. Qirtelê xwe hol kir ser pişta Xezalê û her duyan bi hev re berê xwe dan Çiyayê Sîpanê. Gelek dereng mabûn, çêlîk û karxezalên wan di nav tatêlê de bi xemgînî benda wan bûn. Gava gihîştin hêlînên xwe êdî nîvê şevê bû. Bi hatina wan çêlîk û karxezal gelek kêfxweş bûbûn, birçîbûna xwe ji bîr kiribûn. Çêlîkên qirtelê û karxezalên xezala çavreş bi hev re diqîjiyan gotin. Bi xêr hatî dayê, bi xêr hatî dayê. Di nav çend rojan de qirtel baş bû. Xezala çavreş û qirtel li çiyayê Sîpanê bi hev re di nav bextewariyê de jiyan xwe domandin. Xezalî nem go neçe, delalî nem go neçe, nem go neçe, neçe, neçe avê. Xezalî nem. We dît hevan û bêcîrantiya rast çiqas xweş e. Ez bi hêvî me ku bi dilê we be. Dema we bimîne xweş.